Pirtûka xwendinê, rûpel 138, ders 6 a. Hîndarî 3. Hewa çawa ye? Îro germayî ji rewşa asayî borî li Kurdistanê. Bi taybetî li bajarê Kerkûkê germayê derket 46 dereceyî. Li bin siyê germayê bû 38 derece. Du kesên kal ji ber germayiyê bi qeyrana dil jiyana xwe ji dest dan. Tavê qîra li ser rê û kolanan heland. Li hin ciyan dar û giya şewitîn. Doktor hişyar dikin, divê meriv xwe ji tîrêjên rojê biparêze û danê nîvro derneyê derva. Barîna berfê berdewam e li bajarên Qers, Mûş û Wanê. Berf li hin deveran ji mêtro û nîvê borand. Riya di navbera Mûş û Wanê ji ber berfê hate girtin. Maşîneyên grayder ji do ve dixebitin ku riyên girtî vekin û xwe bigihînin rêwiyên ku mehsûr mane di riyan de. Bi barîna berfê re sermayê jî dakete binê sifrê 25 dereceyan. Meteorolog radigihînin ku ev zivistan, zivistana herî hişk a van 40 salên dawî ye. Bi bandora bayê bakur re barîna baranê her ku diçe zêdetir dibe. Ji ber lehiyê ava çemê Muradê rabû û zeviyên gundên Kop û Malazgirê di bin ava xwe de hişt. Gundiyan ji vê gelek zirar dîtin. Ne tenê zevî, her wisa lehiyê gelek pez û dewaran jî da ber xwe û bir. Tê ragihandin ku laşê mêr û zarokekî jî li deşta Mûşê hatine dîtin. Ew her di jî di lehiyê de xeniqîne û demeke dirêj di avê de mane. Hewa li bajarên Dêrsim, Erzurum û Elezîzê hênik e. Ewrên reş bi taybetî li ser bajarê Elezîz û Erzurumê digerin. Meteorolog li bende ne ku li van her du bajaran baraneke xurt bibare. Heta amaje dikin ku xetera lehiyê jî heye. Bayekî bihêz li gundên der dora Dêrsimê Babelûskê rakir. Babelûsk zirareke girîng da darên fekiyan û çend banên xaniyan bi xwe re firand û bir.